Bi pêşengiya Meclisa Malbatên Şehîdan ya bajarê Qamişlo şehîdên taxa Xerbî di salvegera nehemîn de li cihê bûyerê hatin bibîranîn. Di bîranînê de li ser navê malbatên şehîdat Îbet Etî axivî. Îbet Etî bal kişand li ser berxwedana gelan û hevgirtina bi şervanan re û dibêje, Dewleta Tirk bi êrîşên xwe dixwaze me tune bike. Lê bila bizanibe ku em ê li ser xaka xwe têkoşîna xwe bidomînin. Piştî axaftinan mûm li ser giyanê şehîdan hatin pêxistin.